هفسروکê berê Partiya HDP Selaheddîn Demirtaş ku ji 2016 ve di zindana Edirne ya Tirkiye de girtiye tweetek belav kir û tê de got planeke hikûmeta Tirkiye heye ku berî hilbijartinan êrişî Kobanê bike. Demirtaş dibêje ev jî ji bo opozisyonê emtîhaneke ciddi ye ka wê çi helwestê li hemberî wê planê nîşan bide. Hevserokê berê HDP Selaheddîn Demirtaş di tweeta xwe de dibêje li aliyekî ji bo bi destxistina dengan axa hinekên din dagîr dikin hem jî dixwazin lingê wan li kevirekî nekeve. Divê bi cesaret ji bo şer bêjin na. Behsa opozisyonê dikeşî. Wekîlê serokê fraksiyona Partiya HDP Saruhan Uluç di derbarê siyaseta derva ya Tirkiye de li parlemana wî welatî li Enqerê axifî bi tundî hikûmet rexne kir û got siyaseta Tirkiye derva bi temamî têk çûye. Saruhan Uluç hikûmetê bi wê yekê jî tawanbar dike ku li Sûriyê guhertineke demografî pêk tîne niha jî yani hikûmet dixwaze bi Esed re bicive. Politikanızı biz sizin dış politikanızı desteklemeyiz. Em ne mecburin piştevaniya politikeyên we yên derve bikin. Em rexne dikin. Me rexneyên xwe yên li ser politikeyên derve jî dema wezîrê derve hat rûbirû kirin. Em di hemûyan de jî mafdar derketin. Hemû politikeyên we yên derve têk çûn. Ketine bin erdê, vala çûne û bi dîwar ketin û zivirîn. Hûn jî niha hewil didin serarast bikin. Hûn neçar bane gotinên me qebûl bikin. Ev ne tiştekî şerme ji ber ku we li Sûriyê rojhelata Derya Spî, Bakurê Afrika û îciyê xeletî kirin. Me ev yek gotin we. Hûn çima qebûl nakin? Me got li welatên din hewil nedin neştergeriyan û guhertinên demografîk pêk bînin. Me got em li gel cîranên xwe yên bi sed salan bi hev re nava aştiyê de dijîn. Lê we ew hewildana neştergeriyê û guhertina demografîk pêk anîn. Niha di encama wê de hûn dibêjin em dê li Sûriyê çawa li gel Esed bicivin û hewil didin ku van pêngavan careke din vegerînin rewşaberê. Em bi vê mijarê de jî mafdar derketin. Uğraşıp duruyorsunuz. Bunda da biz haklı çıktık. Mesedê Meclisa Sûriya Demokratîk bi partiyeke eniya niştimaniya Sûriyê re civiya şandeke Partiya Komünîst ya Sûriya yekgirtî bi seroketiya endamê polîtbîroya wê partiyê Me'lûl Husên serdana ofîsa Mesedê ya Hesekê kir û bi endamê desteya seroketiya Mesedê Husên Ezam re civiya. Me'lûl Husên ku berê li Sûriyê wezîr bû ji medyaya Rûsî re axifî û got civîna li gel Meclisa Sûriya Demokratîk erênî û civîneke ciddî bûye. Dibêje Mesedê dixwaze bi hikûmeta Sûriyê re li ser binemayên bingehên berjewendiyên niştimaniyên hevbeş danûstandinan bike. Her wiha xalên hevbeş di navbera wan û Meclisa Sûriya Demokratîk de hebûn ji bo pêkanîna civînên din jî di dema pêşte dibêje nûnerên Mesedê tekkeziyê li ser nenavbendiya Sûriyê dikin. Yani Mesedê dixwaze Sûriyê welatekî le merkezî be.